dibin pelin okyanusa aram de cihaneke rengin mercan Birên masî, kevjal, req û kurman bi serbestî tev digerin. Lê ahenga vê çerxa jiyanê bi tenê ji dûr ve bêdeng e. Azadiya dûrî çavan ji xeteran ne bêpare. Şivanperver vê hefteyê şêniyên mercana 77 kîlometreyî pêşkêş dike. Mercana Polinezyaya Fransî Roja Şemiye, saat 8 varı, Lisar, Kurt Yeki.